Gelek şareza rewşa aloza Xota Rojhilat bi rewşa Efrînê ve peywendîdar dikin. Germkirina şeran li Xota û rawestandina alîkariyên Tirkiye ji komelên radîkalên Sûrî re li wir, hemberî ladana bala cîhanê ya ji karên serbaziyên Tirkiye li Efrînê. Gelo ev şirovekirin çendê rast e? Û rast e eger Tirkiye herêmên Kurdan girtin ew herêm wê bibin warên ewle ji radîkalên îslamî re? Di vê delîveya Kurd de em van pirsan dêxin pêş. Doktor Sîvan Seîd, profesorê alîkar li Zankoya Şensî Normal li Çînê. Doktor Sîvan spas bo demê te em ji şarezayan dibihîsîn ku bazar li ser Efrînê ye. Rûsya, Tirkiye û Îran û rejîma Esed jî helbet ev bazar kiriye. Çavê xwe ji Efrînê bigirin, xota wê ji opozisyonê bê paqijkirin. Heta çendê ev rast e? Belê roj baş, rastî ew argumanek e ke rastî dê tê de heye lê dîsa jî ji nav bazarê siyaset de û bazarê ew redûbedelên siyasî ji bo wan hêzên ke tenê berjewendiya xwe esas digirin em nakarin bêjin tam rast e û êdî ew xeyal ke niha bûye bi rojev ke dibêjin belkî Xote li beramberî Efrîn hatiye hesabdelkirin êdî ew temam dibe tiştekî rastî. Ji ber ku em dizanin siyaset û ew berjewendiyên dewletên mezin ke li wir proksiyê wan heye li wan dixebtin bi wext tê zivirandin. Her bo mînak îro meselen Trump serokê Amerîka ewe wezîrê xariciyê xwe guherand meselen. Dîsa jî belkî ew polisiyê wî li dîsa li Efrîn bi awayekî lez biguherê îro yan sibey tiştek ke em texmîn nakin li Efrîn bê cêkirin. Lê dîsa argument ez bawerim rastiyekî tê de heye. Ew jî ew e ke wekî hêzên mezin hemû navê xwe li ser ew xeyal ke Tirkiye niha li qazancê Tirkiye ye hesab kirine. Meselen em dibînin do jî li Neteweyên Yekgirtî و du hefte berî jî ke ew biryarî yek meh agirbest hat derkirin li wir yek kelîme jî li ser Efrîn nav nehat. Lê min ez baş dizanim û xelkê hemû baş dizanin ke li Xote niha faciekî însanî çêdibe. Lê dîsa jî li Efrîn eger scaleê wî jî ne ewqas mezin be dîsa heye. Lê wan hêzên ke berjewendiyê wan heye li ser ew mesele li ser Efrîn tu care napeyvin lê li ser Xote bi lez û bi tekezkirin dipeyvin. Doktor Sivan bi kurtî belê. Va erguman henekî rastî tê de ye. Belê. Lê ji bo bersiva pirsyara di duyê cenabê te wextê Ez berî pirsyara duyê bikim em li ser Amerîka dimînin tu bêjî bi kurtî gorîna wezîrê derve gorînek bi di siyaseta Amerîka de dirust bike li ser Sûriye jî û li hember Kurdan. Ez zêde bawer im ke belê gorînek çê dike ji ber ku ew eger ergumanê berê Tillerson bibînin li gel hevşanê xwe Çavuşoglu li gel Tirkiye zêde nerim bû yanî wekî dîskorsî berdevkî Amerîka nebû wek berdevkî Koşkî Spî nebû. Ez bawer im ew meriv din tê ew Mike Pompeo tiştekî leztir û hêrstir dibe li ser Tirkiye. Baş e Doktor Sîvan pirsyara min a dawî ew jî ew e şirovekarên Kurd helbet dibêjin eger hêla ji Ezaz heta Idlibê ket destê Tirkiye ku plan ew e herêmên wê wê bin warê ew herêmê bibin warên ji terorîstan re komelên radîkal re ku Tirkiye pişta wan digire niha û bi pişta xwe bi wan negerin dike di van şeran de bi taybet li Efrînê. Ev rast e? Belê ew ta wextekî zêde ez dibêjim rast e ji ber ku ji bo çend salên borî em dibînin ke rêgeyekî dirêj ji navbera Tirkiye û DAIŞ hebû wekî sinûr Tirkiye îsrahet kiribû hîç problemê wî tune bû lê wextê ke kewt dest Kurda êdî Tirkiye qiyamet ji wê radike û dibêje tîrorîst min xwariye. Yanî wan tîrorîst ke hene li wir rastî wan bi navê cuda cuda niha nabêjin DAIŞ dibêjin Cebhet El-Nusre yan dibêjin El-Qaîde Nizanim Ehrar Şam yan navê cuda wana hemû destekê Tirkiye ne û proksiyê Tirkiye ne eger rojekî Bakurî Sûriya bikeve destê wan hêza yanî ketiye dest Tirkiye rastî ew dibe ke cihekî ew terorîstên radîkalên Îslamî. Doktor Sîvan Seîd profesorê alîkar li Zankoya Şansî Normal li Çînê gelek spas. Rojê we baş. Spas.